Davê min ûr bû, paşnavê min jî kaymaz. Sala 2004 emrê min hîn 12 bû. Hêzên devletar û reş 21 û leverdam. Davê min jî mir e bulê bilê ji wan e tirsiyam. Davê min cûreyt bû, paşnavê min jî Ertuş. Li navçeya Geverê hêna biharê hebû. Nevrozîn qedexe bû, zilim û îşkence zêde bû. Min berê xwe daçiya û şoreşa Kurdistanê. Davê min ceylan bû, paşnavê min jî Enkol. Emrê min hîn 4 bû, xewn û xeyalêm hebûn. Sala 2009 li çiyayê Lîceyê jiyana min ji dest çû û tucar devletî nebû. Davê min Masûm bû, paşnavê min jî Mizraq. Li paytexta Kurdistanê Amedê hatim dinyayê sala 2006. Li ber deriyê mala xwe bû min dixwast ku bixwînim, ez jî bibim xwendevan. Davê min Bekîv bû, paşnavê min jî Elvan. Ez jî weke valê xwe, emrê min jî 4 bû. Min dixwast ku serim malê nanê min destê min de. Dust û şêst û narojam û jiyana xwe li ber xwe da. Davê min Niyat bû, paşnavê min Kazanhan. Emrê min hîn 12 bû, axa me Cizîrê bû. Ciyê gul û Kilîlka, ciyê şêr û Pilinga. Ciwan tucar namrine û jîn dibin wek berfîna. Davê min Mizgin bû, paşnavê min jî Özbek. Min dixwast ku penne weşin dar û çiya timşîn bin û hêdî hêdî bibare. Baran li ser êlê hêlê 2006 de xwîn baran bulwarê me. Davê min Rozêrîn bû, paşnavê min jî Aksu. Ez û bavê xwe bevre bûn, ez û canê xwe bevre. Ez jî hîn 7 salî bûm û not û di fîşek berdam. Jiyan li vir dest pêkir û dijmin yekek bas dan. Davê min Dîren bû, paşnavê min jî Basan. Bir ne dibûm şerçiye, çekû polîs zûçiye. Bahara lîstikê ceme hevalê xwe tenê îşt. Bû mevalê Ceylana û Niyat ûr Qaymaza. Davê min İbrahîm bû, paşnavê min jî Akgüz. Li Sêbînê şoreşe bû, li Sêbînê tekoşîn. Li Sêbînê berxwedan bû, li Sêbînê serhildam. Min berê xwe da kobanê ji bo banga ser û kapo.